Serokê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan hişyarî da aliyên ku piştevaniya terorîstan li deverê dikin ji encamê peywandiyan li gel wan ku bi dîlanan pesend kir û got ku ew aliyên ku wêyekê dibînin weke siyaset dê poşman bibin di roja ku poşmanî ti sûdê nade wan û bi destwa ve nakeve. Di gotarekî de dohşemiyê li pêş hejmarek alîgirên Partiya Xwe Partiya Wekhevî û Geşepêdanê li wîlayeta Kocelî got ku rêxistinên PKK û baskê wê li Sûriye PYD û Fethullah Gulen û Daeş yên terorîst dê bibin bila serê aliyên ku ew biçekirin da ku bibin gef li ser Tirkiye. Erdogan serbar kir ku ew rêxistinên terorîst dê bibin xewneke tarî û cihê metirsiyê li ser aliyên ku ew hembêz kirin û parastin û ew yek dê diriyên kiryar û alavên mafyawî ve destpêk ji hişberan ta danheva etawe û parayan bi zoraçekan ji xelkê û bazirganiya mirovan û ta bi kiryarên dûrî rewiştên mirovahiyê. Serokê Tirkiye amaja bi wêyekê kir ku ew aliyên ku wêyekê dibînin wek siyaset û bi terorîstan re dîlanê girê didin dê poşman bibin di rojeka ku poşmanî ti sûdê nade wan û bi destwa ve nakeve. Li dwanên Erdogan di demekî de tên ku Tirkiye xwe ji bo proseyeke leşkerî li ser wan rêxistinên leşkerî YPG û Daeş ku wan terorîst pesend dike li Rojhilatê Firatê amade kiriye û Tirkiye bi taybet Erdogan rexnên tund li Amerîka li ser piştevaniya YPG ku hêza serekeya di Hesedê de hevpeymanên Amerîka di şerê Daişê de li Sûriyê dike. Ji roja 21 meha Borî ve Tirkiye proseya xwe paş xist û ragihand ku encamê wêyekê ji ber peywendiyekê li gel Donald Trump bû û daxuyanî ku prose dê di mehên bê de dest pê bike.